Belê temaşevanên ezîz, bînerên hêja di bernama sernamê di beşa duyem dîsa li medresa Qasimiyê em li pêşberî we ne. Em mamoste li ser texwê me destpêk kir îca em dixwazin li ser yanî çend cudayiya texwê di nav xwe de çeşîdê wê hene tune ne. Bingeha wê çi ye? Teqwa Pêxember aleyhisselatu vesselam sehaba bi çi şeklî ji me re hatî kerem bikin? Teqwa Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye en zadê bi xêr, zadê qinc teqwa qelba ye. Zad çi ye? Zad wextê ku mesela mere bi rêkê ve dihere mere rêvî be. Mesela me bên Ez ji vir em ê herin Stenbolê. Me re heziriya xwe dike ka bi rêv de ez ê çi bixwim, ez ê bi çi herim, ez ê bi çi hawî herim, bi çi hawî bê. Mesela me bên serê ziftanê payîz e, ewlad û eyal pir in, malî qelebalix e. Ka me bi çi hawî bigihêjin buharê. Ev ê zarok çi bixwin, ez ê çi li wan kim, şewata me çi evaya çi ne vana ji jê dibêjin zad. Ardû yan jî. Yanî ardû ji bo şewatê ama xwarin jî zad e. Jê dibê Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê zadê qenc teqwa ye. Teqwa qelba ye. Ji bo çi zadê qenc e? Çunkî em di rêyeke dûr de ne. Rêya me roja ku em hatine dinyayê, em hatine xuliqandin, me em ketine vê rê heta nefesa dawî jî ev rêya dewam dike. Yanî heyata dinyê rêwîtî ye. Ji qewla Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê yek însanê mumîn zanibe ya wek bi rêkê dihere bîskê li bin siya darekê bisekine heyata dinyê ev e. Di vê rêwîtiyê de jî zad lazim e. Zad çi ye? Zad ku meriv rêwîtiya xwe bi rehetî, bi asanî, bi derbas ke tiştê ku ji meriv lazim bibin. Îro mesela pere. Pere meriv hebe Tê herî lotibozê jî siwarê û teyarê jî siwarê, dikarê here loxintiyê jî, dikare here otêlê jî îhtiyacê te dibînin. Zadê îro ji rêwîtiyê zadê îro qenc çi ye? Perê perê hazir e. Ama ji heyata dinyê re pêxember gotiye teqwa qelba ye yanî tirsa Xwedê ye. Di vê rêwîtiyê de çunkî merev li ser îstîqametê dihêle. Merev ji şaşiya, ji xerabiya dugehere. Ew qewet û zanebûn û enerjiya ku mere ser îstîqametê heta roja dawî heyata xwe dewam bike ew ê enerjiya wê qeweta dide mere. Mamoste di wir de di hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku tê dibê zad ev teqwa ku tê zadê bi xêr. Zadê axretê ye ne werê? Yanî Çika wê, nêrîna wê, zahîra wê li vê dinyê ye. Lê feqet meywê wê, hesada wê axiret e. Axiret e. Fêda wê vê dinyê çi ye? Me re ser îstîqametê dihêle. Fêda netîca wê li axiretê jî înşallah cennet e, riza Xwedê Teala ye, nêrîna cemalî wî ye û qezenckirina riza wî ye. Teqwa li ser sê tişta ava dibe. Yek jê merev wek bîska got zanebûn û baweriya merev bi Xwedê be. Hema her kes dibê baweriya min bi Xwedê heye. Feqet merev bi xwe jî gerek zanibe. Merev xwe jî nas bike ez çi me, ez kî me, ez çi kesek im. Merev însaniyetê zanibe. Merev xwe û Rebbilalemîn li cem Rebbilalemîn Merev meqamê xwe, ciyê xwe nas bike. Ciyê me çi ye li cem Rebbil Rebbil Alemîn? Xaliqê erd û ezmana ye, asûmana ye. A xaliqê kaînatê, kaînat ji tune afirandiye. Niha dawiya kaînatê em nizanin. Yanî heq û îlm û teknolojî pêş ve jî çi ye? Qala 12 milyar salê şoqê dikin yanî işiqî lê dibêjin. Ew şoq jî kir di saniyekê 300 hezar kîlometreyî ji hesab 12 hezar şey 12 milyar sal lê ji hesab bik. Yanî bala merev, aqlê merev vî tiştî ranake. E. Xwedê Teala heq û kewn û mekan û kaînat ji tune afirandiye. Ez çi me? Em di dinyê de yanî dinya me jî kî di vê kaînê de wek çolek mezin wek çinike qûm be. Em jî ser vê dinyê weke çinike qûm bin. Ha demek me re ecza xwe, feqra xwe, netunebûniya xwe merev zanibe, merev heddê xwe zanibe, merev mezinantiya Xwedê jî zanibe, di şiûra mezinantiya Xwedê û di şiûra ecz û feqîriya xwe de be, Yek jê çavkaniya teqwê li ser vê ava dibe. Ê ku bi teqwê hereket nakin, ewana hedê xwe nizanin. Ne xwe nas dikin, ne Rebbê xwe nas dikin. Ew çax ji alîkî vi teqwe zanîna hed e. Rast e. Ê ku hedê xwe nizanibe teqwe ji pêr tune. Ger min hedê xwe zanibe, ez çi me? Ez însan im. Însan çi ye? Însan muhtacî hewê ye, muhtacî avê ye, muhtacî xwarinê ye, muhtacî hevala ye. Heta dê û bavî wî tune be nayên dinyê, mihtacî ji bo ku nesla xwe dewam bike. Ku em du roja xwarinê nexwin em ê ji hal bikevin. Mihtacî her tişt, mihtac e, feqîr e. Yanî ew Nemrûdê ku ez însana di heyatê jiyanê didim wan, ez însana dikujim, ez Rebê we me, ez Xwedayê we me, ew haşa ew Nemrûdêke wer digot bi çi mir? Bi pêşîkê, mêşek bi çûçikê hat mir. Anha li dinyê gelek ji wan re dibêjin vîrus. Mesela dibên vîrusa a teyran za a wehşan za teyî ziftanî bela dibe însan jê dimirin. Ev vîrus 300 hezar car mezin dibe hîn dawî mere bi çav dibîne. Yanî li ber mîkroskopê hequsê mezin dibe dawî mere. Evane hanê bo têkeve vücudê mere bedena mere mere bi wan dimire. Merev tişnî ki hequs biçûk e çavê mere wan nabîne ew tê merev dikujin. Yani 300 hezar car. Mezin dibin. Mezin dibin. Hîn dawê yani normal bi qasî bibê bi qasî mirîşkekê merivê dibîne. Yani pêre jî ew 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 însanê ku xwe tiştekê dihesibêne ew ew tiştê bi çav mere nikare bibîne ew merev dikujin. Merev bi wan dimire. Mesela vîrusa AIDS hesta nexweşiya AIDSê a gelek tişta heye a zekemê heye bi wana merev dimire. Ew nexweşî ji wan çêbe ew jî kê bi çav nayên yanî bi hezara bi sedhezara kom bibe hîn bi qasî hebek ard çê dibe yanî wer biçûk in merev bi wan dimire dikevin vücudê merev tê de Xweda bi van nexweşiyê biçûçik dersê dime bi heddê xwe zanibe insan. Heddê xwe zanibe. Ha wextê ku mere heddê xwe zanibe, mere zanibe merev ew tiştê ku heqs biçûk in ez bi çav nabînim min mexlûb dikin ez bi wan dimirim. Bi pêşîkê mesela ew mîkroba sitmayê tê dixe vücudê mere ez pê dimirim. Demek ez insan ez ez tişkî pir feqîr im. Ez tişkî pir aciz im. Ez zêde Baweriya min gerek min tune be û ez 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 nikarim bi hezar sala li vê dinyê bimînim. Yanî zemanê min muweqet e, belî ye, nefesê min jimara wan belî ye, xwarina min belî ye, qeweta min belî ye. Ez nikarim gihara rakim û ji erdê bilind bikim. Her tişt belî ye, gerek mere hedê xwe zanibe û mezinanta Xwedê jî wek min got kaînat heqûs mezin e, heqûs mezin e. Aqil yanî fihim nake bê çi qas mezin e. Xwedê Teala heq hîn ev ya ji tinev xuliqandiye. Ka îja mezinanta Xwedê zaten kesek pê nizane. Wextê ku mere mezinanta Xwedê îtiraf bike, ecza xwe qebûl bike, hedê xwe zanibe, zaten mere li ser teqwayê mecbûr e merivê bimeşe. Zaten peyvek divê şertê Îslamê tedî pênc şert in, hinek jî divê şertê şeşa mere hedê xwe zanibe. Got mere hedê xwe zanibû zaten mere bi rêya xwe mere mere hedê xwe derbas neke mere hedê xwe derbas neke mere zaten emrê Xwedê bîne cî û heramî wî jî kê mere vê îtaat bike mere dûr dere. Hed zanîn divê de mamoste gotina bi hingiv dibe. Yanî di yekem di pêşî de hember Rebbê alemê mero hedê xwe zanibe û pê re jî li gor xwe mero hedê xwe zanibe. Yanî nava însana jî Divê mero li gorê xwe. Ew ya yanî ag li qarşî Rebbil Alemîn jêr tê gotin teqwa. Belê. Ag li gar li qarşî li hemberî însanan jêr dibêjin edeb. Edeb. Yanî teqwa li qarşî însanan navê edeb a li qarşî Xwedê Teala jî teqwa ye. Îcar a nav însana tê got jêr tê gotin edeb dibê Yunus Emre îtxafî dikin dibê Li ser ilmê ez geriyam geriyam gelek dem illa edeb illa edeb ji bo edebê ew qas. Gotê yanî de mueleqa eleqa însana de ew qez muhîm be vêya ûca teqwa di neqeba însan Bira însan û Xwedê de jî were girîng e were muhîm e rast e. Edeb cê ku edeb lê tune be mezinantî biçûkantî lê tune ye. Cê ku mezinantî biçûkantî jî lê tune be her kes serok e. Cê ku her kes serok lê be jî tevlîhevî ye ew der. Li wê derê huzûr, asayîş, edalet çênabe. Qeweta kê dikê bibihire ewî wî ewî berteraf bike. Yanî cê ku edeb lê tune be, hiqûq lê tune, însanîtî jî lê tune ye. Edeb heta navbera heywanê wehşî de jî heye. Şêrê mezin ê jê biçûktir jê re hurmetê dike, edebê dike. Zaro ji diya xwe re edebê dikin. Yanî heta di navbera wan de jî kê li Xwedê Teala li gorî meîşeta wan, jiyana wan edeb daye wan. Lazim e ew jî navbera însana de hebe. A duduwa ji hezkirinê ye teqwa. Bi çi awî ji hezkirinê ye? Anha ku mere tefekur bibe bi ka Xwedê Teala çi daye min. Hema her ji ji deh saniya nefesê dide me hema ev ya bes. Ama ê ku nizanibe ev çi ye bira deqakê nefesa xwe bigire. Wê çayê zanibe bê Xwedê Teala çi dayiyê. Nefesek bi sihet, bi tenduristî, bi huzûr berberî selteneta dinyê ye. Mesela peyva ku a Qanûnî Sultan Silêman heye. Nefes daye me em e nefesa xwe em bistînin deqakê em nefesa ku me stendiye ka em nedin. Binê Xwedê Teala nefesê dide me jî li ser me bi ni'met e û em nefesê ji me distîne jî li ser me bi ni'met e. Xwedê Teala li dinyê bexçê şênkayî, fêkî bi cûr bi cûr fêkî heye. Na nar e, sêv e, hurmî ye, tirî ye, erik in yanî bijmêr bijmêr dawîn e. Ev yek em zanin li dora me çêdibe. Li dora ekvatorê tew gelek tişt hene me navê wan jî nebîstiye. Vana tev ni'metê Xwedê Teala xuliqandiye. Ev mekanê xweş, vê hewa xweş, vê ava hînik, sihet û afiyet, tenduristî ev çekê xweşik daye me, roniya çava daye me, cildekê xweşik daye me. Ev cildê me em li temamê dinyê çiqas febrîqeyê qumaş hebe em lê bigerin nikare cildekî wanê ji me çêke, çekekî wanê li me ke. Welhasil em ni'metê Xwedê Teala bijmêrin em nikarin bijmêrin. Ew çax em bêjin me Xwedê çi nedayî me? Yanî Xwedê çiqas ni'met hebe daye me. Wê çaxê ê ku heq û qincayî li ser me re hebe me re jê hez bike. Yanî wek çi wek zarokî biçûk û diya wî bavî diya wî bavî her tiştî didinê. Ew ji bavê xwe pir hez dike ditirse ku tiştek bavî be ya tiştek bicayî be ya nebera wan bavî jê Bixeyde hew rû bide, hew guh bide. Yanî nexwaze hezkirina bavê xwe wenda bike. Yanî tabî di her teşbîhê de payê xetayê heye. Însan jî ev qenciyê Xwedê Teala, ev ni'metê Xwedê Teala gerek her wextê di bîra xwe de bîne. Ji ber wê gerek hezkirina Xwedê di dilî wî çêbibe. Îja bitirse ku ev hezkirina Xwedê, riza Xwedê Teala wenda neke. Yani lê bi çar desta lê bibe xwedî, ew jî corakî teqwayê ye. Yek jê jî ki li ser mezinantina Xwedê, li ser weîda wî, li ser ezabê ku we'd kiriye gotiye ê ku mesela ê ku şirîka ji min re çêke ez efû nakim ez ê wî bavêjime cehnimê. Cehnime jî em nizanin tişkî çawa ye. Em li gorî agirê dinyê difekirin, Resûlullah aleyhisselatu vesselam gotiye bi sed avî agirê dinyê ji agirê cehennemê hatiye şûştin. Got firaqekê hûn me bin firaqe me re xwarin tê çêkir û sed carî me re di hewizê dakir û derxist şûşt li we wê firaqê ancax bîna xwarinê bimîne. Ya bimîne ya nemîne. Agirê dinyê jî ancax bîna agirê cehennemê ye. Ê ji ezabekî wer çêkirê gotê ê got şirk kî yanî ji min re heval û hogura çêke. Êk nankoriyê ê kufriya min bike ez ê wan bavêm cehennemê. Ha wê çaxê lazim e tirsa weîda wî, tirsa cezayî wî jî dilê merev de hebe, ew jî cûra teqwayê sisiya ye. Ama a bilind li ser hezkirinê ava bî. A bilind Heta hezkirin, heq û hezkirina Xwedê çiqas têkeve qelbê me re, mihebeta me re zêde bibe, di deverekî de merev digihije derecakê îdin Xwedê Teala. Roniya çava jî ji meriv bistîne, mesela nexweşîkê bide meriv, cildê meriv giş bibe birîn, mesela feqîriyê bide, dîsa ew hezkirin ji dilê meriv kêm nabe. Ev jî kê derecake teqwayê ye. Mamoste şair divê misalê dibêje divê ser wan kesê ku tê bi teqwa ne. Bi ne ne bi bîra sefa cennetê ne ji tirsa cehnemê ew di riza Xwedê de ne. Ew ya ne min got dereca bilind ew e. Teqwa di dereca teqwa a bilind ew e. Xwedê Teala Wek min got ew nimetêk dayê yeko yeko jê bistîne ew hezkirin dî jê kêm nabe. Çünkü fe iyaye fettekûn diyor. Xwedê teqwa we tirsa we bira ji min tenê be. Wextê ku ji wî tenê be hezkirina me ji ser wî tenê ava dibe. Em ji zarê xwe hez dikin belê. Çünkü emanetê Xwedê ne. Bi sebeba Xwedê em hîn zarê xwe hez dikin. Hîn wî nexuliqanda me me nizanîbû bavtî çi ye, me nizanîbû zarotî çi ye, me nizanî ewlad çi ye. Hîn Xwedê Teala di navbera me û pîrekê me de mewedet xuliqandiye, hezkirin xuliqandiye ke em ji hev hez dikin. Demek hîn hezkirina merev û pîreka merev jî li ser hezkirina Xwedê Teala ava bûye. Werhasil di dinyê de, di jiyana dinyê de her hereket eleqa wê, têkiliya wê bi teqwayê re heye. Di her hereketê de lazim e re hurmet ji Xwedê re bike, Xwedê di bîra merev de be. Merev qusûr di hurmeta Xwedê Teala de kêmaniyê neke neke. Xwedê ji we razî be Seyda. Dema me bi rastî em hatin dawî em dixwazin qesîdekê ji Xalê Behiştî jî guhdar bikin kerem bikin. Hewar Hewar nalinê Müslüman ayro telefon el Halepçe Lewezê bala xwe didime xwîna Müslümana îro dirije dijre jîne kafirê xwediyê xaçe. Gelî Müslümana huşyar bin hetanî em sax bi li dinyayê. Ew venikê estiyê Şêx Seîd Efendî ji bîra me naçe. Menale bira tu menale Gelî Müslüman ev çi hale îsal û çend sale Qudsa şerîf Kurd nale ay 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 ay. Hewar Lewezê diçûme Filistîn ba tu şeriya qam pêvane sîra Lewezê mêze dikim li dest û pî qîzan û xorta li qeyda bira li zincîra Gelî Müslümana û bala xwe bide îro dinya hejiya bi dengê selat û tekbîra Le menale bira tu menale Gelî Müslüman ev çi hal ey sal û çend sal e Qudsa şerîf Kurd nale ay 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 ay. Hewar Hewar nalînê Misliman îro tê ji Lubnanê ji Beyrûtê. Li serê wan xalî nabe ji taq û topa ji dûmana vê barûtê. Gelê bira û rabên îro hewara me derketiye ji alî şerqê ji me re zû tê. Le me nale bira tu me nale Gelê Misilman ev çi hal e îsal û çend sal e Qudsa Şerîf Kurd nale Belê saet xweş malê ava Xweda ji we razî be. Mamoste misade we min bernama xwe bigirin. Temaşevanên ezîz bînerên hêja îro em li Medresa Qasimiyê li bajarê Mêrdîn bûn. Mêvanê me alîkar doçend Ehmed Ceylan û Xalê Behiştî bû. Em hatin dawiya bernameyê heta bernamekî di bibîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.